Tevdarê saeta we tevda xweş û hatine vê derê û vê roja pîroz û micî dikin. Ev ro 17 mehê roja sala 2009 Berlemanê Kurdistanê ev roj iqrar kir roja ala rengîn ala Kurdistanê. Ala me muxtelif ji alê dinyayê ê xelkê gelek a. Alê xelkê dewletê wan çê dibin alê çê dikin. Wek hûn tev de dizanin berî nuha dewletê gelek dewlet gelek dewlet çêbûn alê wan xelkê çê dikir. Alê wan xelkê ji wan çê kir. İngilîza çê kir, Fransiya çê kir ji wan re. Ême ala me ala netewê, ala milletê me yê. Ala me hebû berî dewleta Kurdî, berî hikûmeta Kurdî çê bibe. Ev ala hanê komeleya civakî, komeleya rêxistina civakî Kurdî sala 1920 li Stenbolê ev ala bi cî anî û iqrar kir. Ev yek du 1927 de xweybûn çêbû û 1928 de xweybûn jî ev ala hanê ev ala hanê tebenî kir. û ev ala hanê bû ala şoreşê Kurdistanê tevdî ji întîfadata ji şoreşa a Egrî a Ehsan Nûrî Başa tevda ev elema hanê kirin elemek xweyî a resmî a milletê xwe. Sala 1946 wextê Cemhûriya Mehabadê çêbû ev ala hanê bû ala Cemhûriya Mehabadê bû ala dewleta Kurdî. Wê çaxê piştî Cemhûriyê ket wê çaxê Qadî Mihemed berî her ber îdamê meşneqê ev ala hanê teslîmî Berzaniyê Nemir kir. Mele Mustafa teslîmî wî kir wê çaxê ew wek mesabet wezîr dîfa ew qaid ceyş wê çaxê di hikûmeta Mehabadê de. Ev ala hanê ma bi rastî di destê kesê wek em zanin amin û kesê êg heqê wê didê û ev ala hanê ma alek ji bo ez dixwazim ji wer tişkî balkêş bibêjim ala me ala milletê me yî a qewmiya me yî a gelê me yî berîk ala dewleta me bî. Alê xelkê ê dewletanê ala me a milletê me yî dewletê me yî çê dibin wê vê alê hilgin. Heger val Kurdistana Iraqê bû heger li cîkî li Îran çê bibe, li Tirkiye çê bibe, li Sûriye çê bibe wê ala me ev al wê ne du al bin, wê ne sê bin, wê ne çar bin wek xelk em wek em xelkê dibînin. Lê tiştek heye her yek nîşana wî heye remza wî niha her hizbek ji ehzabê me wek mesabeta elemê heye wek tu çi bêje remza vê hizbê nîşana vê hizbê. Mesela her hizbekê nîşana wê lê elem a milletê raye a milletê al a milletê al a hikûmeta al ar em bêvînê salê bên inşallah elema me nav elemê dinyayê bê hildan elema me jî Umam Muttehide li hemû dinyayê bê hildan di nav elemê xelkê de û wek hûn tev de dizanin roja istiftaê roja istiftaê 2017 25 meha Eylûlê Serok Berzanî wextê qerara istiftaê da ji bo dewleta Kurdî ew wê çaxê jî wê bin ala anha jî wê çaxê çê bibe û îro jî çê bibe wê bin vê alê de ew dewlet çê bibe û ew istifta jî di bin vê alê de çê bû û em carek din ji wer alê pîroz dikin û ji milletê xwe pîroz dikin û em carek din spasiya we tev da dikin hebûna we û amadebûna we û ev roj wê bibî di dilê me de û her û her em ê ala Kurdistanê hildin jor û spas ji we tev.